عیسا لەسەر ئاڤێ ڕێڤێ دەچێ مارقۆس 6. گاوا گۆ عیسا ئەلالات ڤەرێ دەکرد وی زوو پەستووری لە شاگرتێن خۆی کرد و ئەو لە قەییکێ سوار ببن و ji beriya wî derbasî aliyê din ê golê Beytsayidayê bibin. Piştî xatir ji wan xwast ji bo ku dua bike çû çiyê. Dema ku êvar bû êvar qeyîk di nava golê de bû û Îsa jî bi serê xwe li perê avê bû. Îsa dît ku şagirt di kişandina berikan de gelek zehmetiyê dikişînin çimkî bajî li hemberî wan ve dihat. Nêzîkî barbanga sibihê Îsa li ser golê rêve çû û nêzîkî wan bû. Wî xwest ku di ber wan re derbas bibe, lê gava wan dît ku Îsa li ser golê rêve diçe. Wan got qeyn xeyaletekî dibînin û qîriyan çimkî hemûyan jî ew dîtin û bizdiyan. Lê Îsa di cih de bi wan re peyivî û got: Bizirav bin, ezim netirsin. Hingê ew li ba wan li qeyîkê swar bû û bara westiyan. Şagirt bi carekê şaşman çimkî wan ew bûyera li ser nên fam nekiribûn. Heşê wan giran bûbû. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweşik û birayên hêja.